Ez wekû gencekê Kurd di dengdanê de dengdan mafê her takekî ye dengê xwe bidetin. Dengdana me ya Herêma Kurdistanê ya fere lazim e her kesek ji layê xwe ve her terefek, her hizbek, her akinciyek yê vê herêmê qesta dengdanê biketin. Dengdan erkê me, mafê me dê beramberî me çêketin. Her tiştekî dê yê beram xesmê beramberî me parêzitin. Ev ca hêvî dikein her kesek biçit dengê xwe bidet. Genc bit, pîr bit, tolaz bit, yê mafê dengdanê jê bigirit, em hez dikein dengê xwe bidet. Ev ca çi hizib bit, partî bit, êketî bitin, çi hizib bit lazim em biçîn dengê xwe bidein û dengê xwe bideyne wî yê ji hejî û yê avadankirina vî miletî. Ez wek gencekê Duhokê min a xwe hazir kiriye çûme dengdanê û bîdaqa xwe min a nîkiriye ve. Ez hez dikim her kesekî çî dengê xwe bide. Ev e bo me baş e bo miletê me Kurd da hêza me li Bexda diyar ket û hez kein hemî biçin. Kes nebêjî pa mafê me dête xwarin û em dengê xwe nadeyne vê dengê xwe deyne vê. Hez kein hemî biçin. Ez gencek im, temenê min 20 sal e. Ya ku pêdiye ser me pêdiye em hemî biçîn dengdanê bikin di komîsyonê de. Çunkî parlamenterê Kurdistanê hemî pêdiye bihin û ku da ku xizmeta miletê me bikin ku ser her kesekî pêdiye biçîtin dengê xwe bidetin da ku xizmeta vî miletî bi başî û bi aramî bihête kirin û dengê kesê bi herweyî neçîtin. Dê beşdarî hilbijartina de kem û ev hilbijartine bo gelê Kurd û Kurdistanê ya giring e û her kesekê beşdarî ket bila berjewendiya Kurda de bît û wan mifaye her kesekê biçîtin em hez dikin. Hilbijartin tiştekî gelekî tiştekî gelekî canet mêjo demokrasiyetê de. Hilbijartin wekî yekî basîttirîn mafê mafê her take kesekî ye. Yanî maf e ne erkê mirovî ye. Her kesekê temenê wî temenê yasayî 18 saliyê derbas kiribî tişêtin pişikdariyê di hilbijartinan de biketin û hilbijartin gelek tiştekî tiştekî serencrakêş e. Yanî li hemî welatê cîhanê ev hilbijartine dihêne kirin. Hilbijartin tiştekî demokrasiye yanî demokrasi demokrasiyetê nîşa mujtemeyê hemiyê detin. Bo çi hilbijartin em hemî yanî eger sehkenê Şerqil Ewsat hemiyê jî xelkek wisa çavekê giring nasehkete hilbijartina. Çavekê yanî gelekê tiştekê kêm bes hilbijartin gelek gelek tiştekê normal e. Çawa me destpêkê jî amaje pê kir êkiş basîttirîn êkiş basîttirîn mafê her take kesekî ye. Bica çi li Herêma Kurdistanê bîtin çi li derveyî Herêma Kurdistanê bîtin gelek tiştekê ciwan ez dibînim hilbijartina.